Guhdar û temaşevanên hêja û berketî dema we xweş be, ez hêvîdar im hûn baş in. Erê, başî, mirov halê hevdu dipirse. Başî û xweşî û rindî jî heye li dinyayê, nexweşî û xirabî û têkçûn jî li dinyayê heye. Ber ku hemû bi destê mirova çêdibe, belem girheviyê dinyayê bi xwe hene. Eger nebe, wisa ba û bahoz û baran û bager û û saldemên dinyayê nayên holê. Ji ber wê yekê jî girhevî di hemû hêlê madde de, di jiyanê de, hebûnê de heye. Yanî hebûn û tunebûn şerê hevdu dike. Wisa yê. Guhdarên hêja sal tên û derbas dibin. Her salek bi xwe re tiştekî nû tîne. Ya baş tîne ya xirab tîne. Ji hinekan re baş tîne, hinekan re xirab tîne. Kesê hayî xwe dibe û baş dixebitin û plan û programên xwe baş datîne ji wan re baş tê. Yê nikanibin têk diçin. Mixabin rewşa dinyayê ev. Çawa bikin? Hele ji me Kurdan re mixabin em Miletekî ku di sedsala bîsta de par û parçe bûn. Ewropî jî hatin dagîrkirin, hinekê li gel wan baş têkilî danîn û li gor berjewendiyê wan meşiyan û çûn, bi wan re baş kirin. Daketin Afrîka, Asya, Ewropa, Amerîka bi sala çûn gerînê dinyayê, Îngilîza, Fransiza, Îspanyola, heta Portekîza pirya ji xwe re Di gelek cihê warê dinyayê ji xwe re kirin şûnwar. Îro Portekîz dewletek 10 milyon e, belem Brezîlya 220 milyon e, Brezîlya bi zimanê wan deng dike. Heta Angola, Mozambîk, Gîne li Afrîka gelek dewlet bi zimanê vê dewleta 10 milyon deng dike. Ji ber çi xebitîn. Vasco de Gama ew ê wan hûn dizanin çû dinyayê geriya rêxist ber Portekîziya. Yanî çi hiş û aqilê însana rêve dike. Hiş û aqil bixebite mirov kane gelek tişta bike. Kurd ji ber çi bi ser neketin gelo? Baş e, xuyayî baş hiş û aqilê xwe bi kar neanîn. Hîn di bin tesîra şêxa û baba şêxa û mîra û pîra û seyîda û mela û nizam çiya de man par û parçeyê feodalîzmê bûn yanî bûn qurban. Ew wana jî ji xwe re kirin mirîd û kole û şêxik mêxik filan bîvan. Hîn jî wisa heye. Rexnak me rojekê dibe ow agir tê. Em dibêjin çi? Gelê Kurd bigihê astek netewî. Netewe nebe dewlet çê nabe û heta eşîr heta hebin dewlet çê nabe. Ez ji wer vî dibêjim hûn guhê xwe dîroka bixwînin. Siyasetmedar no dîroka bixwînin kerema xwe. Qet hûn nexwendib jî dewleta Eflatûn bixwînin hûn ê bibînin zane. Ji vê dawiyê jî wek Jean Jacques Rousseau, Montesquieu gelek kesê wisa jî heta beriya wî Spinoza, Diderot pir tişt gotin û nivîsandinê derheqê ola de, derbareyî civata de, çawa Ewropî bûn netewe û bi dinyayê ketin dinyê hemû wan şopandin, bûn xwedan dewlet. Me çi kir? Em hîn li piştî mîra, pîra, şêxa û baba şêxa, mela filan bîvana çi gotî, çi derew ji me re kirin, em me wek wan kir. Û em wisa jî man, eşîr man. Her serokê eşîrekê wek împaratorekî maşallah. Yanî Kurdistan ji bo wan ne tiştek e. Zehmet hîn di wir de yê. Ne xweşî di welatê me de yê. Heyran e çavê we nexweşiyê tenê nedistin kesî. Rojhilata Navîn ji xwe dibêje olîgarşî monarşîk sîstem wisa dimeşe diçe. Yanî ew sîstemê li Rojhilata Navîn qet demokrasî pê re tune. Ewropa bêzeke pêşin netewî dest pê kir, dinyayê ew şopandin. Hemû gel bûn dewlet, xwe dan hev. Berê Bulgar û Roman û heta Grîk û Ereb û gelek kes bin destê Osmaniya de bûn. Belem împaratoriyê koledarî bûn, têk çûn şûnde xelkê dewletê xwe danî. Îro Bulgaristan heye, Romanya heye, gelek dewletê Ereba hene. Ka Kurdistan li ku ma? Nebû. Ramana netewî pêş neket. Li ku derê xizmetek bû, serhildanek, Rêveberiyak bû, serê wan têk çû û perîşanî çêbûn. Rêberên me gelek ji wan serê wan têk çûye. Hemû tek tek. Stranek min çêkiriye ez bêjim mamê min o wisa nabe, kekê min o wisa nabe, canê min o wisa nabe. Bi tenê nabe, tenêbûn tenêmayîn e, halê bi tenê pir xirab e. Mebest çi ye? Gelek bi ramana netewî kane were ba hev û bi hev re xebatê bike, dijî hev nebe. Dijmin dixwaze her kurda dijî hev bike. Vê gavê jî dixebite û ya bike. A binê li welatê me çi kirine? Li Efrînê. Ha li Rojavayê Kurdistanê hêla Kamişlokê, Derbesiyê, Serêkaniyê û gelek ciya dixwazin vala bikin wek Efrînê bikin. Kobanê çendî ber xwe da hîn jî serrast nebûye. Ê li hêla Rojhilatê Kurdistanê me dewleta Îranê kê dixwaze bi dar dixin gorê wan nemeşe. Li Tirkiyê hîn balafirê wan çiyayê me baniyê me xira dikin. Asîmîlasyona giran ser gelê me heye. Di vir de dîn û îman û ûjdan heta Xuda jî wenda dibe. Tu zanî serkirdayetiya quwetê hêzê heger durust biyana ez tişkî zor girîng ji we re bêjim bi bîr nekin. Yê hîmê îslamê danîbûn kî bû zane? Umer bû, Elî bû, Osman bû, za çend kesê wisa. Tedî pişt re hemû kuştin ji bo îqtidarê. Emewiya boy dest xwe xin, Muawiye, Yezîd bin Muawiye û nizam kê û kê û kê şerê hevdû kirin. Çi serkirdayetî li îslamê mêze nekirin, belem îslam ji xwe re bi kar anîn. Îro jî bi kar tînin. Li ser me jî bi kar tînin. Ol li ser me tê bi kar anîn. Miletê me ji bo ola û mezheba jî par û parçe bûye. Elawî, Sunnî, Yezîdî, Ezdayî, were bêjim Yarsanî, Kakeî, were bêjim Zerduştî, Şîayî, hema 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 bawerî li Kurdistanê wisa hene hemû jî girê hev in, dijî hev in. Mala me şewitî bawer bike. Mele Îraniya çi kirine? Eve meha Adarê zor girîng e ez peyamna ji we re dişînim. Bila bi aqil bi, bi hiş bi ku mirov baş têbigihîjin rewşa dinyayê çawa ye. Faris tenê gotin em şîa bin da ku em xwe bidin hev. Tirka jî got tenê em sunna bin em xwe bidin hev. Lê kurda par û parçe bi ola dijî hev in, dijminê hev in, car heye axa Kurdistanê nas nekin. Hûn dizane ji bo miletekî, ji bo gela tiştê her girîngtir ax azadî ye. Ew jî bi ramanê netewî dibe. Bi eşîra dewlet çênabe. Na na eşîr no, xwe nepesinin. Her serokekî eşîra xwe împaratorek dihesibîne. Ne, ne tiştek e. Ne çi tişt e. Miletek nebû xudan ramanê netewî Kurd û Kurdistan. Wê negihê derekê. Li Amedê bijî, li Mahabadê bijî, li Kirmanşanê bijî, li Sinê bijî, li Qamişlokê bijî, li Silêmaniyê bijî, li Xaneqîn be, li Kirkûkê be, li Şengalê be, li Duhokê be, li Hewlêrê be, Yan jî li Wanê be, li Ruhayê be, li Qersê be. Li ku deverê be Kurdê me belayê dinyayê jî bûne. Belkî sê milyon Kurd îro li Ewropa hene. Zêdeyî sê milyon e. Heta du milyon nîv tenê li Almanya heye. Li Amerîkayê, li Kanadayê, li Awistralyayê, li Kazakistanê, li Kirgizîstanê, li Corciyayê, li Ermenîstanê, li Rûsyayê Kurd belayê dinyayê bûne. Zêdetirî 10 milyon Kurd li dinyayê heye îro. Yanî nifûs û hebûna Kurda bûyî 60 milyon derbas kirî, gelekî hoqasî mezin li dinyayê hoqas perçe nemayê. Rojhilata Navîn di nava keft û leftê monarşîk olîgarşîk sîstemê zalimane hene. Farisî, Tirk jî Ereb jî ola nas nakin. Tenê dibêm çawa ji xwe re bigirin. Ev in. Me jî di da dest ola me ax ji bîr kir em hayê nabin ku em ji axê tên. Ax welatê mirov bi xwe parekî ji dinyayê, em hiş û aqilê xwe jî ji dinyayê digirin. Jê dixwin, rojekê diherin dibin ax. Wî bîr nekin, heger mirov li axê xwe dan derneyê, mirov nav xwediyê tiştekî baweriya we hebe. Axa Kurdistanê gorra me ye û bihişta me ye. Heger bihiştek hebe, ew ax, baweriya we hebe. Ne tiştekî dî ye, guh nedin derew merewa. Ev e. Te qedrê axa xwe girt te li ser bihişt çêkir tê zanibin wê dinyayê ji bihiştê ye. Lê tu yê nizanibin pir kes wê li derewa li te bikin. Ha wê Erebistan jî li te derewa bike wê Îran jî li te derewa bike wê Tirkiye jî li te derewa bike. Her kes gorê xwe wê derewa bike têr li te da te bixapînê gel jî dijî hev dikin. Bize gelek Kurd derdikevin meydana Qudus Qudus dibêjin. Ku çê te li Qudusê heye bavê min? Çê te? Selahedînê me wextekî tiştekî kir. Selahedînê wî rast e. Xuda rehmeta xwe şad bike. Edaletî bû, umetî bû. Eh. Lê dîsa jî Selahedîn tiştine baş kir yanî. Eh. Belkî jî xirab kir. Yanî mirov wîya guftugo dike ser de axafe. Ew dîrokek serê xwe belim îro xelk bi şêweyê netewî dijîn, bi şêweyê netewî dibin dewlet, komar. Ji ber wê yekê Kurdê Rojhilat, Rojava, Bakur, Başûr hemû hêlê dinyayê kerek baş bifikirin, hevdu bigirin. Ya na, na dawiya me gelek xirab e. Gelek xirab e dawiya me bi hawakî din. Dijmin nav me de ye, bi ola jî me perçe kiriye, bi welat jî me perçe kiriye, bi kulturî jî me perçe kiriye. Heger em jî zêde hîn xwe perçe bikin, me jî nexweşiya mezin nav me de ye. Ez tim dibêjim, bi vî rengî em nagihên çi cihekî. Baweriya we hebe. Meha Adarê dê dîsa hat 2024. Adarê de em dijîn vê gavê. Newroz tê, Newrêz dilxweşiyê, şahî, dîlan û govend e, serhildan e, bîranîn e, cejneke gelek xweş e. Cejneke dilşahiyê ye. Em derkevin çiya û banê Kurdistanê, gund û bajaran, govend û dîlan digirin çendî xweş dibe eywa. Lê rewşa Kurdistanê wisa par û parçeyî car hey li me Newroza jî qedexe dikin. Eywax! Newroza jî qedexe dikin. Newroz û êşê Kurdistanê ketin nav hev av Helepçe. Di Newrozê de çêbû 6000 însan ber kîmya baranî têk çûn. Heval ji mir dibêjin tu ji bo yî Helepçê tişt nabêjî ma çend Helepçe hene li Kurdistanê? Ma Pîran jî ne Helepçe bû. Ma Agirî jî Helepçe bû. Mahabad jî Helepçe bû. Barzan jî Helepçe yî. Ma Efrîn jî Helepçe yî. Ma ku dever ne Helepçe yî Kurdistanê. Kirkûk Helepçe yî, Şengal Helepçe yî, Amed Helepçe yî. Kurd ji nezaniya xwe hîn derdikevin hawar Kudus, Kudus, Kudus. Navê Amed, Amed, Amed. Amed çî kî? Roha, bajarê Rohayê. Bajarekî divê bajarê dilketiya pêxembera zana. Yaw Roha, Roha xwe ji bîr kiriye. Roha dîrokek dinyayê ye. Urfa min a dela navê wê kirine Şanlıurfa. Em Ruhayê dibêjin kurdî zimanê kurdî hemû kurd in. Belim em miletin dijî nav de hene ermenî, ereb, tirk dibe ser çavê me her kesî bijî şînwarê wan e. Belem warê kurda yê. Ew şarezayî kurda dirust kirin wir. Dîroka dinyayê guherandî Ruhayê. Lê Ruha hîn nizanin xwe çi bike ya. Nizanin ji xwe re çi bike hîn. Hê? Ne zimanê xwe, ne kultura xwe, ne qedrê dîroka xwe nizane. Tirk tên ser me, Alî ben sana sahip çıkarım kardeş, sana şunu şunu yol yaparım. Wa dikeve ben dişin. Eywax! Eywax heyfa miletê Kurd ku di vê rewşê de. Urfa ketî destê axa û bega û şêx bêxa û filan bîvan eşîr meşîr. Ew jî li goreyê dewletê werê berjewendiyê xwe diçin, xelkê Urfayê têk diçin wisa. Heyf e. Nikane dengê xwe bide partî yanî hereketek baş bo wan diaxafe, bo wan ku bike, nikane dengê xwe bide wan ya. Ruhayê Urfayê şer bû, boy xwe dê wisa neke ya. Guneh e. Tu ji xwe re xirab dike. Tu ji pêşeroja xwe re xirab dike. Ruha! Urfa min! Wisa neke ya. Ur bajarê Urê. Dîrokî du ûr hebûne li dîrokê de ku şarezaya dinyayê danîne. Yek ûra başûr bû, yek ûra rojava bû. Ya başûr têk çû îro tune yê, nêzî Bexdayê bûye. Lê a me heye. Tu bajarekî şarezaya dinyayê yê. Wisa xwe neke wê rewşê. Heyrana te min, ûra min xwe neke wê rewşê. Belê me gelek tişt gotin, gelek tişt hene ji mirov bêje lê jiyan berdewam e, jiyan berdewam e. Li ser welatê me gelek tişt çêdibin. Ez heyrana we me, ji bîr nekin heger em bi ramanek netewî ranebin û bi ramana netewî xwe neparêzin, xebat û xizmeta xwe nekin, ji hev hez nekin, Helebçeyê wê tund bibin. Rojhilatê Kurdistanê bi dar ve dibin xelk. Rojava dixwaze vala bikin. Bakur di bin asîmîlasyonek mezin û çavbaniyê me bomba dibin. Ez ê daketim ji kel û kaşxana Ez ê daketim serê biçûkan Ez ê bi ser kela dilê xwe de mijûl bim dîsa ji xeman û kulan û derdan dirînim Ax de wey lû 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 wey lû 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 wey lû Pîroz bi Newroza we. Hêvîdar im êdî ev êş û birîn û zehmet û kêşe neyê çê nebin welatê me. Kurdistan ax azadî serê.